Sersing, Ew nahiya girêdayî qeza Amêdiyê ku rûniştvanên wê digihine 9000 kesan. Lê xelk dibêjin heta nûke çi bingehên saxlemiyê li gor rûniştvanên evê nahiyê nîne. Serarayî nexweşxane hate nûjenkirin. Lê niha bûye cihê vehewandina 60 ta 70 xêzanên aware. Ev çende jî bûye cihê gileya rûniştvanan. Dêva çend sola nûjen dikin û mesrefekê zêde lê kir û dumayîkê awarê dikirine têve. Me pêxweş e ku corek odî vekene ve çunku Sersînko pêdiviye. Em şinîko Sersînkê ji nahiyekê çine komalgehekê bo xestexanê. Sersînkê zor a pêdivî nexweşxanekê ye bes em şên bêjîn van zorofa we nekir ku nexweşxana me bête vekirin. Befreka zor têtin Sersînkê û cihê me hemî dizanin ya befrî ne. Hêvî danîn ku hikûmeta me hizira hin de dabiket ewan avara jî cihekî bû bînîtin. Rêveberê Nahiya Sersînkê jî dibêjîtin, her dema ev xelkê careka dî vegeriya ser malên xwe, ev nexweşxane careka dî dê kevîte di xizmeta hewlatiyan de. Sebaret bingehê tenduristiyê Sersingê hatibû nîşankirin ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bo hindê ku kevte di xizmeta hewlatiyên Sersingê de. Belê ji egerê hatina jimareka zor a penabera bo nahiya Sersingê û nebîna çi ciha lê bêne hewandinê 60 bo 70 xêzana El Eyûbingehê hatine hewandinê. Wan heya Xwedê eger ev xelke bi dilxweşî çû ser mal û milkê xwe, dîsa ve ev bingehe dê kevte di xizmeta xelkê Sersingê de û bo çareserkirina xelkê jî me nexweşxaneyeke baş li Sersingê ya hey, ev ê dê bide bingehekê tenduristî her li Sersingê. Heyama çend salan e xelkê Sersinkê çaverêyê nûjenkirina evê nexweşxanê ne. Rojekê ev nexweşxane bo xelkê Sersinkê bête vekirin. Her çende nûjenkirina wê bi dawî hat, lê ev nexweşxane bi xelkê Sersinkê nehate vekirin, belku nike ya pir e ji awareyan. Nîhat Oremarî, NRT, nahiya Sersinkê.